Bêjin ev dewleta, ev hikûmeta ku hatî ya întîqalî ji xwe gelek mafê mirovahiyê di nav de nîne. Wekî hûn dizanin demê ku hatin ser li ser Sûrî hikûm kirin lê ema demê ev hikûmeta ku hat ji xwe hatiye hedef û armancê wê qirkirina gela, qirkirina netewa, jina di nav xwe de qebûl nake ji ber ku sîstemekî radîkal e. Yanî bi rastî em dibînin yanî menatiqê Sûriya weke em bêjin Şam, Heleb, Latqiyê, Humus, Derê Wilo, Tertûs ev tiştê gelekî tiştê bi êş tê de têne çêkirin. Jin bi rengekî hovane wa qetil dikin. Jina bi qazma dikujin, çakûça dikujin, jina ji taqê siya de davêjin. Yanî yanî jin jin jiyan e. Jin jiyanê kom dike, jin jiyan diherikêne, jin afirîner e. Jin hemû tiştî di dinyayê de ye. Mana jin dayik e, jin hevjîn e, jin keç e, jin heval e. Jin heyata tenê rojane bi te re jiyan dike, bi te re jiyanê ava dike. Jin şînayî ye. Li ser vî esasî ev dewleta hatî dewletekê radîkal e, jina qebûl nake, Rêxistina jina qebûl nake, fikrê jinê qebûl nake. Dixwaze jinekî gorî mêjiyê wî, jineke çarçevkirî, jineke bêrol, jineke bêhedef, jineke bêziman, jineke bênasname, jineke ku nikaribe mafê xwe misoger bike, nikaribe bersiva xwe bide. Em ê bêjin ji dîrokê em ê girine dest ji roja roj ve jinê şer kiriye heta welatê xwe bi dest xistiye. Dîrok û îro peve girêdayî ye. Wê çawa wê karibin jina tune bikin? Jin tune nabe. Ew çiqa bêjin jin tune nabe, jin gihaye îradekî herî mezin xwedî cêj, xwedî quwet, xwedî parastin, xwedî maf, xwedî ziman. Felsefa jinê bi serê xwe heye. Felsefa jin jiyana azadî li her derî bela bûye, bûye gerdûnî, bûye cîhanî. Ew ê nikaribe jina tune bike. Em û hedef û armancê me em xwe xwe rêve bibin. Em hacetî kesî nebin. Em jinê serbixwe ne, em jinê azad in û her ji her wê nikarê bê bi me, wê nikarê berxwedana jina bişkênê, wê nikaribê jina tîne bikê. Wekî em jin, wekî hereketa jin em soz didine şehîda, soz didine rêxistina xwe, soz didine gelê Kurd ku em ê li ser vê xakê jiyan bikin. Jin çiqat qetilama de derbas bibin, Lê em ê her seriya xwe bin. Em ê her xwediyê Kurd û Kurdistana xwe bin û xwediyê mafê xwe bin û xwediyê rêxistina jin bin. Got jin li her derî cîhanê de deng veda. Keziyê jina bûne Stenbolîk di dinyayê de. Bê çawa dixwazin vî bajarî, vî welatî têk bibin. Lê mane ev bajar bi ked û xwêdana jina hatiye avakirin, bi xwîn û xwêdana jina hatiye avakirin, ne mimkun e herê û wê naçê jî, wê li ser piya be û yê serkevê jî jin e. Jin xwedî îdeolojî ye, xwedî felsefe ye, xwedî rêxistin e. Li ser mafê xwe êdî nikarin nikarin ser mafê wê qerara bigirin. Di Rojavayê Kurdistan de yanî rêxistina jin hatiye avakirin. Jin jin xwe bi xwe xwe bi rê ve dibe. Di milê ziman de, di milê çandê de, di milê aborî de, di milê siyasî de, di milê eskerî de rola xwe baş lîstiye û jî gavê herî mezin davêjê û tê tê qebûlkirin di her derî de. Ji ber ku çi jin bi fils û fikr û felsefa jin jiyana azadî xwe perwerde kir. Ser wê sîstemê xwe ava kir. Ser wê sîstemê xwe bingehekê ava kir. Hûn dibînin li kolana jin siyasetmedar e, jin nivîskar e, jin perwerde ye, jin aborî ye, jin eskerî ye, jin siyasetmedar e, doplomasî ye. Li her derî de gavê herî mezin avêtine û kes nikare pêşiya wê jî bigire. Hûn meyzênin li cîhanê bê çawa Rojavayê Kurdistan yanî ala jinê tê hildan û şoreş bi navê jinê hatiye pêkirin. Hatiye nivîsandin. Jinê tîpê zêrîn dîrok daniye.